Zor dema we xweş temaşevanên hêja, rawestgeha me ye îro gundê Baqustanê ye. Gundê Baqustanê girêdayî Stewra Mêrdînê ye. Anha ku hûn amade bin, bidin pey me em bi hev re li nava kûçe û kolanê Baqustanê bigerin. Xaltî merheba ji te re. Merheba ser çava. Ser çavê te neyêşe. Navê te bi xêr? Navê min Hecî Senîhe ye. Hecî Senîhe. Navê te bi erebî ye qey? Na. Navê min kurmancî ye. Wala naşibe kurmancî. Na na kurmancî ye. Ê bila bê. Ez gundê Baqustanê. Ev der Baqustan e. Hûn jî bi xêr hatin. Nav xêrê de be gelek spas. Em hatin wisa mala yekemîn mala we bû em li rast hatin me got em silav bidin we. Gundê jorî bên baş şehîdayên pêşî mala me ye. Mala me mala Kurda gişa ye. Û ser serar hatin, ser çavar hatin. Ser çavê te neyşin, mala te jî her ava bê. Em dixwazin hinekî xwe bide nasîn bi me. Yan jî ji ciwaniya xwe were tu dizanî. Em kal û pîr in î, em kal û pîr in kes li ba me tune ye. Û em çi dikin? Ez emeliyat kirî me, em ji xwe re mal vir îdare dikin. Xwedê emrê we dirêj bike, hûn sax bin, hûn her hebin. Û wele em û hecî tenê ne, em li vir in, zarokên me giş li Stenbûl in, keçik jî, lawik jî. Û tên vê derê zarokên me tên ser mehsera, bastîqê çêdikin, beniya çêdikin. Tu jî qet ji gund çûyî yan tu her tim li vir bûyî? Em çûn, em çûn, em ji vir rabûn, em sê sala li Qiziltepe man. Em çûn 17 sala em li Stenbûl man. Hûn kengî rabûn ji gund? Di not û çara de em rabûn. Yanî sedemê rabûna we çi bû yan? Ê wele rabûna me çi bû? Goyan hûn ê bibin quricî, goyan jî hûn ê ji gund derên me got em nabin quricî, em ê ji gund herin. Û zarokê me li Stenbûl bûn ji me re xanî girtin. Û wele em çûn em vay ev her gulanê şeş salê me dibin ku em hatine vir. Ha ev şeş sal e hûn vegeriyane. Ev şeş sal em vegeriyane vê derê. Em û hecî li vir in û zarokê me ew jî ere sire tên. Lawkê me yê mezin ji xwe re salê çî vî qate lê kiriye û zarokê xwe jî hena li vir in. Mevlûda wan a lawkê mala tiyê min heye îro çûne qezê. Qen êvariyê vegerin bên. Erê wele. Îca dixwazim te dîte gelek salê xwe li derveyî gund, li derveyî welêt derbas kirine. Wan wê dema ku tu ne li vê derê bû, tu dûrî gundê xwe, axa xwe bûyî, te çawa dikir? Pir zor bû, pir zor bû. Ez me bi tirkî nizanibû. Me bi tirkî nizanibû û zarokê me me derg nas nedikir. Em nizanibû biçûna firnê, em nizanibû biçûna marketê, em nizanibû biçûna bazarê. Îca cîranik me hebû ew jî nêzî gundê me bû, şifstanî bû. Wê ez dibirim ne firnê wan, em dibirin marketê, em dibirin xesta, tuxtora. Yanî kurmanc jî li Stenbûl kêm bûn, kesik pir tune bû, ne wek niha bû. Em diçûn bazarê min yek pîrekik bi kitan didî, em berra pey da min digot xwe kêt kurmancî. Îca zarokê me dixeyidî digot belkî adê me bi te re nepeyivîn tu çima tu çima xelkê re hesas dikî? Min digot weleh kurmanc in ê bi min re bipeyivin. Îca heya vê dawiyê Hêdî hêdî me jî navê tiş mişta fehm kir. Wek hewê ciyê nan, ciyê marketê, ciyê bazarê. Me heya ku me fehm kir em ji wê derê çûn mala Xwedê. Ez û Hecî em çûn, em vegeriyan. Me zarokê xwe li wir zewicandin te dî. Keçik jî, lawik jî. Çend zarokê te ne? Zarokê min deh hebin. Ha, pênc ke Te jî têra xwe çêkirin. Erê, pênc keçik in, pênc lawik in. Hemû li Stenbolê ne ne? Yek me li Qiziltepa ye, yek jî va li vir cîranê min e keçik. Lawikê me yê biçûk jî vayî sê çar meh bûye wî ji mala xwe aniye Qezê û yê di jî Stenbol in. Yekî me wayî ji Stenbol çûye Bursa. A wela. Û bi Xwedê welatê me re yanê me em çend sala li wir man me xewna ku didî me li vir didî. Eh, me xewna xwe li çemê vir didî, li çola vir didî, li ber çemê vir didî. Me û di dayî me jî di bîra me de bû, welatê me di bîra me de bû. Yanê xweş jî bû elhemdulillah xaniyê zarokê me hene, erebê wan hene, halê wan xweş e. Lê hema çiqa xweş jî be welatê merev xweş e. Dikişîne mirov e. Eh, welatê merev ji her derê xweştir e. Ewa zarokê me li wî re bawer nakin ku mêvanî werin vir. Ana sîxurtê wan tije bibin yê mekilî bibin yek li wir namîne gişê werin. Ê baş e wî niha hûn rojê xwe te got ez û kalo tenê ne hûn rojê xwe çawa derbas dikin hûn çi dikin? Ez jêr xwarin marinê çê dikim ew jî radije sifirê yan ku em li hundir bin tîne hundir ku em li derve bin tîne hundir radije sifira min dibe ser dezge da tîne. Alîkariya te dike ne wisa? Ya min dike eh. Makîna me firaqa heye ya cila heye yanê tişt miştê me giş hene. Hema ez pişta xwe min emeliyat kiriya. Pişta xwe û çoka xwe min emeliyat kiriya. Giş li wir belengazî me dî û di bin wan ewr û ezmanê Stenbûl de min sêya merev di hundir de ya û em hatin vê derê û ja giş li min da der. Ha. Ji xwe dixe ser hev de dixe ser hev de piştî emrekî de êdî wisa derdikeve hemû. Ja car di mala xwe de ya va çox şikir em ji xwe re hatin vê derê û baş e ji xwe re ser nigê xwe derim têm û zarokê me tên ba me û û ciyê me xweş e mala me mala her kesî ye mala kurda gişa ye deriyê me vekiriye mêvan ser sera ser çava. Gelek spas yadê mala te her ava bê û saeta te jî xweş. Em jî gelek kêfxweş bûn ku em rasta te hatin. Ser çavê min re hatin û îsanê wanê tim mêvanê me bên û serketin ji we re be, riya we vekirî be. Îşela daxwazê me gişa bên cî izina Xwedê. Em bi hev re bên, em bi hev re bên. Xalo merheba ji te re. Merheba serçava. Ser û çav neyê navê te bi xêr? Navê min Hecî Osman. Xalê Hecî. Em îro hatine li gundê we digerin, bûne mêvanê gundê we. Îca em dixwazin tu pêşî hinekî xwe bidê nasîn, paşê em ê hinekî bi gelemperî di derbarê gundê we de hinek pirsa bikin ji te. Belê, ser çava, ser sera. Ez ji bo hatina we gelek spas dikim. Hûn her hebin bûn mêvanê me. Em 19 sal em Stenbûl man. Me got heya ku cenazeyê me Stenbûl re nebiya em hat em ê ji xwe re hin gundê xwe. Ev pênc sal em hatine gundê xwe. Wela şikur elhemdulillah ma malê Xwedê ye ne malê me ye malê Xwedê ye. Ma jî ev mekana li vir çêkiriye ji bo mêvanê wek we mêvanê ezîz û em serkeftin û azadiyê em ji tevdê însanê bi namûs û bi şeref re dixwazin. Înşellah bi izna Xwedê û em ji bo hatina we em gelek Spas dikim û serkeftin û azadî ji me û we tev de re. Gelek spas ser çava. Îca em werin ser gundê we. Em dixwazin hinekî behsa gundê xwe bike ji me re. Ez bawer im ev gund jî di salê notî de hatiye valakirin. Wê demê çend mal bûn, niha çiqas vegeriyane, niha çend mal in, çend kes li vê derê dijîn wisa hinekî em behsa wê bikin. Gundê me berê 150 mal bû. 150 mal bû. Dewlet hat got bi qurucî me got em bi şerefa xwe nalîzin. Me got em bi şerefa xwe ne em nabin qurucî. Got welleh hûn jî nû rabin. Heta xaniyê me halî jorê habû şewitandin. Xan ê çar mal çar mal şewitandin wê caxê. Em çûn Qiziltepa, em Qiz saleke duya li wir me em çûn Stenbûl. Ya malê me ana zarok Stenbûl in. Hin li Qiziltepa ne. Û berê 150 mal bû anakê 20 mal li vê dirê ye. Yextiyar mextiyar in ê yextiyar mextiyar in. Û li vê jiyana me bi vî hawî derbas dibe li vê. Yanî giş wexta wan salê notê de wexta ku mal şewitandin wê dem wê demê giş derketine 350 mal. Erê erê giş wê çaxê ku em şerefa xwe nalîzin nabin qulûcî îca ku dem ji gund kir şewta gund şewitandin me jî me got em şerefa xwe nalîzin em rabûn ji gund me terk kir. Hay 19 sala gund na 15 16 sala gund bê xwedî ma. Îca hinek yextiyar mextiyar hatin dîsê vegerin îca dîsê em jî me got me got me ama gundê xwe me got em bimirin em bi ser axa xwe em biran bimirin. Xwedê emrek dirêj bide we. Abê gelek spas her hebin çavê min. Gundekî xweş e jî cihê wî xweş e, di ber re çem derbas dibe, derdor şînkayî ye, hêlek çiya ye, hêla din jî çiya ye rastî. Erê berê av sikir baraj hebû, baraj li jor hebû, ji av diçû hat vir dihat diçû heya vî çemê jêrî. Ji ana baran maran berf nema tên. Berê berfê sor, berfa sor da hingî berf nav bi navê dikin. Ana berf nema tên. Kêm bûna. Êdî êdî ewk jî guherî êdî çawa bêjim demsal jî guherîne ne zivistan cî zivistanê û biharê cî guherandiye nizanim. Erê demsal hatine guhartinê. Ji ev jî îdara Xwedê ye, qedera Xwedê ev jî. Ê xalo ez niha di derbarê dîroka gund de tu dikarî çi ji me re bêjî gelo yanî gundekî çiqas kevn e heya ku derê diçe dîroka wî? Ê wela ev gund berê ê Ermeniya bû. Ê Ermeniya bû. Îja berê Ermenî îcarê. Yanî te bîra we di dema we de li vir bûn hîn yan na? Bavê min rehmetiyê bavê min digot. Bavê min digot Ermeniya bû. Ê baş e xalo gelek spas mala te ava here bê. Spas xweş be her kes serkeftin û azadî ji me û miletê Kurd tev re û îşallah ez silavê silavê û rêz we û Çi însanê bi namûs û şeref tev der e. Înşallah. Û Xwedê Teala însanê xerab jî bî ser riya rast. Ya herî baş ew e. Erê. Dawet beşdere. Razî be. Çawan baş in? Canê we sax be sax bin. Saxtir gelek spas. Navê te bixêr? Navê me Eshed. Eshed. Apê Eshed, tu çi dikê li vê derê? Tu kevir ji ku anîne? Tê çi bikê ji van kevira? Ev kevir ê Aqresin. Ev 32 salê me ez hoste me. E, dîwarkî temîz em çêdikin. Xanî mûye ye. Ew kevirê viran e. Îja ev benda rezê min xerabe ye. Îja ez dixwazim were peqlewe tîpî tişkê xweşik çêbikim. Wala tu hostayekî 30 salan bê û bayê te xaniyê xwe jî pir xweşik hûna ye. Ez bawer im te dîwarê derdorê jî pir xweş çêbike. Ez serê min pir in. Ez camiya çêdikim, ez mektebê îşê mezin dikim. E. Îja hûn çawa ne? Wala em jî baş in. Îro em wisa te dî em gerok in. Em gund gund digerin. Îro berê me ket gundê we. Me xwest wisa em hinek bigerin. Em we nas bikin, gundê we nas bikin. Navê gundê me Baqustan e. Ê min navê kiriye Pakistan. Min kiriye dewlet. Hevalê min Qiziltepe dibê tenê ku ez vê zanim Pakistan. Bijî ji te re wala. Wala em ji Amedê tên. He ser çavê min. Baş e. Em kêfxweş bûn. Em jî kêfxweş bûn. Ê em dixwazin hinekî behsa gundê xwe jî bikê madem tu hosta yî û belkî belkî gelek avahiyê li gund te çêkirine. Hinekî behsa gund bike, behsa dîroka gund bike ji me re. Ê bi Xwedê gundê me kevn e. Yanî berê berê ana wan xirbê wî alî ê cihê Ermeniya bû vira. Berê de berê de. Û Xwedê îja ew çûne îja ev gund li vê derê yerleşmiş bûye li vir ketiye vira. Û bi Xwedê îja 11 12 sal e gund vala me belkî hûn zanin. Îja ev xaniyê min jî xerab bû min ji xwe re çêkir. Me got em tên ser dehlê xwe mesela tên ser rezê xwe darê xwe. Ê devê deriyê camê re nabe ne roke û ne dudiye were. Rabû me ji xwe re xaniyê xwe çêkir. Îja benda me jî xerab bû min got zê were peqlewe tîpî tişkî xweşik çêbikim. E, çav bikin. Baş e malî ava. Ya gundê we jî xweş e dizanê wisa ciyekî avî ye, şînkahî ye. Mesela hûn çandiniyê dikin ne wisa çi çêdibe li van deran? Xwedê li vira her tişt çêdibe. E, beîv heye, gwîz heye, mişmiş heye, nok heye, nîsk heye, yanî cih heye. Tu çi bixwazî heye. Ma hê çi bixwazim? Û ciyê ku av jî lê be her tişt heye tu pê zanî. Ji xwe a herî girîng ew e. Cîkî Wanê jî meriv kêleka çem jî, kêleka avê jî meriva ji xwe re yan çî bibe tişkî xweş e. Baş e gelek spas mala te ava qewet be ji te re. Ser çavê min sax bî gelekî hûn bi xêr hatin û ser çavan ji bo ku hûn hatin vir jî pir em kêfxweş bûn. E ser çavê min. Oxira xêrê be. Xalo merheba ji te re. Merheba, ser çavan, bi xêr hatin, ser çavan hatin. Ser çavê te nav gulan bê gelek spas. Navê te çi ye xalo? Navê min Cemîl e, sax bî her hebin. Hûn jî her hebin. Xalê Cemîl, em îro bûne mêvanê gundê we. Îca em dixwazin tu hinekî hem behsa xwe, hem behsa gundê xwe, hem behsa jiyana xwe bikê ji me re. Ê wela wela. Wela gundê me Baqistan e û îs em zû de li vir jiyan dikin yanî ji berê de. Ê gundê me jî hebkî gundkî berê berê kevn hebû. Ê li gor wêne em jî anha li vir jiyanê dikin û li mesela gundê me kine eva. Kine. Tu dibê gundekî gelekî gelekî kevn e û wisa pir kine rê çûyî pê de. Ne em pir neçûne wê em baş fam nakin ku bû. Yanî Baxsan heqet jî navê xweş e û însanê wê jî baş bûn, tevdê wê jî baş bûn. Û îja ku em ewha mêvanê xwe dibînin em daha baştir dibin, kêfa me tê û em saxî û selametiya we jî dixwazin. Gelek spas wele em jî bi nasîna we gelek kêfxweş bûn. Îca wan demê ku gund vala bû xalo hûn jî çûn ji vê derê ne wisa hûn çûne ku derê? Me welehî em em çûn ji Bismil bigire û heya bi bajarê Stenbûl jî em çûn. Hema em tevlê bajarê Tirkiyê em bala bûbûn yanî. Wê çaxê me hebkî sixintî dî kişand. Çawa me çawa bikin me got em serê xwe dînînin. Wela Bila serê we her bilind be. Sax bê here bin û em jî çûn jî wela em 10 12 sala 15 sala wan em nehatin gundê xwe. Ev çend sal e hûn vegeriyane? Bawer bikî ê me bi xwe şeş sal heft sal bûne. Ê gundê me jî neh sal berê deh 12 sal bûne ku vegeriyane. Ewala wala. Kem çûk in. Ê baş xalo niha îca hûn debare xwe bi çi dikin? Piştî demeke dirêj hûn dîsa li gund vegeriyan, niha hûn dîsa çandiniyê dikin gelo yan na? Çandiniyê jî dikin û aviyê me jî hene em ji wan bên avî hûn dibên hinek dibên terle hinek dibên avî û em wan diçînin. Tenî ew wer yeterlî jî tune têra ku em bibêjin têra me ye îdare em dikin em em çi bikin. Ema muhtacî keskî negibin em wê dixwazin û Rezê me hene, hurmî hene, simaq heye, erê û gwîzê me hene. Îşa du sê sal gwîz jî xera dibin. Çima ji bo çi? Ez nizanim çi îlaca wan lazim e, çi lazim e, ez wê ne nizanim. Ê wela ev a debara. Wela heyf e li wan bipirsin bila xera nebin. Me got me herin zirîatê wan sewal bikin. Ka ya heya ku gundî bên em tev diherin ku hela bê çi îlacê bidin me em van dara ew bikin ka em em bendî wê nejiya. Carna dar nexweş dikevin xalo nexweşî dikeve wan de belkî tiştek wisa be. Ha berê tişkî wer tune bû. Berê guzê me pir bûn, mişmiş pir bûn. Bawer bike heya hûn bixwazin jî dar û berê me ew bi 80 90 hezar guz berdahat. Darê guzê me mişmiş jî pir bûn, virmî pir bûn, rez pir bû. Ana vana wextê ku gund ji hev ji vir rabû çû, wê çaxê gelek hişk bûn darê me hişk bûn. Tiştek bi daran nema. Îro ji dêva 80 90 darê me bû, îro mana du sê dar tenê mana. Îja ew jî ev ana ku me got, me got êş ku wan hatiye. Li ber vê êşa wan jî Îca ji em derên pera ji din gwîzan jê dikin îca nayê xwarin jî. Giş pûç em jê dibêjin. E wela. Ê baş e xalo gelek spas mala te ava ka min çin cem xaltî ew ê çi ji me re bêje. Kerem kin bîrin. Mala we jî ava. Spas. Ji te re jî merheba. Ser çava merheba ji wer jî û ser çava ser sirar hatin. Ser çavê te nav gulan bi navê te çi ye? Navê min Hizna. Xaltîka Hizna tu çawa yî baş î? Baş im dixwazim hûn baş bin rehet bin. Wele em baş in kêf kêfa me ye em bi dîtina we û nasîna we kêfxweştir jî bûn. Ala kêfa we diha xweş bike Xwedê Ya me hemûya spas. Xwedê bin. Spas malî ava. Îca te çi ji me re bêje ka te vê tûrikê xwe veke çi tûrikê te de heye? Ez ê vê bêjim. Gund wextê vala bû 20 sal texmîna min bûye ku gund vala bû. Em 15 sala Stenbûl me. Tam 15. Û va pê şeş sal em dîsê vegeriyane vir ez Cemîl û Xebat Ferhat jî dere Stenbolê. Û zarokê me du heb jinên li wir in. Yek jî Şad Mühendizî qezenç kiriye û ji li wê rê şixul e û vanê de em li vê dirê ne. Û em debara xwe bi awê ku Cemîl got bi çandiniyê maaşê Cemîl jî heye ê yaşlîbûnê. Em debara xwe bî hawî dikin. Îca navbera te û xalê Cemîl çawa ye? Navbera me welleh baş e. Baş e. Alîkariya te dike? Niha tu wî tenê mane. Te got te got he te got Ferhat jî diçe Stenbolê û tê hûn tenê ne îca. Nefes dalxî pê re nikare beno bişixule. Anî navbera me xweş e. Xaltî tu zanê waye Ferhat ji wê derê dibêje dengê diya min pir xweş e. Dibê strana pir xweş dibêje. Tê ji me re stranekê bêjê. Ez ê bêjim. Kerem ke. Tê kîjan stranê bêjê? Were salê. Kerem ke. Na welleh fedî dikim hebî. Na na fedî neke wî. Weke ku tu kes derdora me tune bê. Ji xwe kes tune. Zêde kes tune. Tu Ferhat kurê te ji xwe tu nas dikî ev hevalê me yê ji xwe û ji ne xerîb e. Were salê, were salê, bi kulê, bi xemê, bi derdê, bi îxbalê Ji xelkê re ew bihareke bi gul û bi sosinî Ji me evdalê Xwedê pîr û zirikalê De were salê, were salê, were salê. Were salê bi xwe da ez ne pîr bûm, van çend salê xerîbiya xwe pa bira wan pîr kirin. Ji te re salê de were salê, were salê bi kulê, bi xemê, bi derdê, bi îqbalê. Kul û derdê hezar sala ser dilê min re benê Xwedê şax vedana ji te re salê. Bi xwe da ez ne pîr bûm, van çend salê xerîbiya xwe pa bira wan pîr kirin. Saeta te xweş, dengê te li dinê be. Welleh zanim. Pir baş bû. Temaşevanên hêjan niha em hatin mêvandariya dayika Sultan em ê mikrofonê xwe dirêjî wê bikin ka ew ê çi ji me re bêje. Merheba ji te re. Wey merheba ser serê min û ser çavê min hûn ji wê dirê heya vê dirê ji wî cihê dûr ku hûn hatine û ji ku hatine û bi ser çavê min û bi ser serê min ratin. Gelek spas ser û çavê te li nav gulan be. Tu çawa yî baş î? Em dixwazin ku her wextê mêvanê wek we bên mêvandariya me. Gelek spas em jî gelek kêfxweş in. Sewerin em dixwazin ku em îsanê wek we em bivînin em ji xwe re bi we hîn bibin. Wala em jî gelek kêfxweş dema ku em wisa li rastî kesê wek we wisa dilgerm û wisa dilxweş tên em jî gelekî kêfxweş dibin. Qurbana vê demê bên em ketine dem û xweş elhemdullah berê her tiştkê me sax bû mala Xwedê hezar car ya va a niha her tiştê me hat me ew zincîra tirsê me şikandiya me dayîka me ser xwe avêtiya berê zilam mal pîreka dida êvarî diçûn dayîka Zarok dihejandin, dilorandin, diçûn melûya, diçûn palehiya. Ez keça xwe rivêm diçûn çola me hîr bi keltanîn, hevîr dikirin, diçûn ber tenûra û nan ji êvarê ji wan re çêdikirin. Barê giran ser milê dayika ya, ser milê dayika ne ser milê zilama yê pirranî. Wexta niha tu difikirê mesele derdê wan zilama çi bû gelo, çima ewqas neheqî li jina dikirin, ji bo çi? Wê çaxê fikrê fikrê wan fikrê berê bû dayîş nebû anha em qurbana vê demê bên ku ji me re ev dema wiha Qey lêxistina jinê wek mêranî dinirxandin çi En wer rê dikirin. Çi mêr bûn we. Cana jê zilamê min digot ez derim min civatê got ji min re dibê wele tu newêrî jina xwe xê dihat digot Pesnê xwe pê didan qey. Pesnê xwe pê didan a. Îca îro ew tirs hilat mala Xwedayê min hezar carî ve her tişt pêş çûya, em ketine dem û xweş û geş. Ji xêra xwe tala vê nexweşe ji dinyayê hilatana, dinya rehet bûna qîza me. Îro pîrek bûne ji mêra zêde, cesaretê wan ji ê zilam e. Ez tiştek bêjim Xalî ji te re, ji xwe ji destpêka jiyanê heya niha jin bi hêz e, bi bi cesaret e. Tenê wisa demekê mêra pir wisa neheqî lê kir ew kir yan hê jî heye di heya astekê lê jin her ku te dî li dîroka xwe hay dibê û têkoşîn nava têkoşînê de cî digirê û ji bo azadiya xwe tê dikoşê te dî ew dibe ew hêza bi hêza xwe jî hevdûnasînek çêdibe hêza xwe nas dike ew dibe û êdî ev ji xwe Ne ku yanî nû çêbûye hêza ji dê ji xwe ji berê de hebû. Erê qêza min a na dehî dinê xelas bîye xelas bîye. Ez ez îna nakim ku li ba kesa ma bî. Her dayîk rehet bîya dehî dinê dayîk serbest a. Mala Xwedê hezar carî ava îşela bi qeweta Xwedê zimanê me jî serbest biba wê naslema me jî serbest biba. Duayê Xwedê pemera me hîn demê geş û xweş em ê bivînin. Em royê reş bîra bikin. Em royê xwe Îca dizanê dizanê xaltê ez dixwazim hinekî tu behsa serpêhatiyê xwe yê jiyanê bikê. Te got çend salî me? Wela ez 73 salî me ket. Tu ciwantir xuya dikê. Siya de me. Tu ciwantir û wisa. Bi qewet xuya dike ha. Wela keça min qewet li ba Xwedê ye lê belê mala Xwedê hezar car. Zanê em dixwazin tu bise 73 salê xwe de te çi kir, te çi jiya, te çi dît hinekî wisa mema bi kurtasî pê de wer. Qîza me pir dît tiştê ku me dît kesî ne em çûn ormana em li ormana heft sala man me karê xelkê kir me çalî dibirîn me teras dikolan. Ez qîza xwe bêm em vegeriyan malê, me ji xwe re ev çenê xanî çêkir. Tu bawer bikî ku ez ana bêm li gund ez heft heqaniya me heft xanî der gişkirina tê bê te dayê te derew kir. Şeş heft xanî me derbas kir. Me me de gişkirina heya me xwe gihandiye vê dirê ve îro em di vê qatkê yekê de ne mala Xwedê hezar carî ve. Ev jî mîrasa wê ji me re çêkiriye va ji xwe re serê xwe tê dîtin. Ez pîrik tenê di vir dimînim. Pênc heb lawikê min hene xulamî we bin her pênc jî li Stenbûl dimînin. Na na bila ne xulamê kesî. Tu tenê li vir kes derdora te tune? Dimînim na bi mêvanî tên ba min ana vê kebûka min ev kej lawkê min î biçûk evî ne hîn bêkar e ez ba bêkar kî min maye çar hebûkê min hene ez ji wan razî me razîbûniya Xwedê ji te wan tev de bî pir baş e cihê wan ser serê min heye ez jî payîzî ji wan re wek heç heçkê dim hevdû ez dibêm her tiştî bastîqa û Gûza û beniya û dimsa û tiştkeyê hişkirî û ava beecana û ava îsotê û hemû tiştî ez dim hevdû ez ji wan re dibim keça min kêfa wan tê ji wan re penîra dibim em ji wan re her tiştî dibin. Rokê em ez ê hekayeta xwe ji we re bêjim rokê em çûn qeymeqamlixê me ev lema lawikê xwe yê mezin çêkirana. Min dî pûlis li wê dirkê bû pûlis bû li devê derî bû ka guwenlik bû çi bû. Min dî ji min re got min got Sakîna navê bû ka em Sakîne bû got ha ya dê min got keça min her fotokopyê bikişîna Zaten em belengaz in, em ji gund guç bûne qîza me. Heqê welleh heqê faksê faksê mer tune ye ku em ji xwe re stewrê bikişînin ku tu ka me sewra. Min got her sê çar fotokopiya bikişî keçan belkî ji me re lazim bin. Min dî li wê rê ê pûlis ji min re got ka guwenlik bû çi bû ji min re got sus got konuşma got sen bilmiyorsun got Kürtçe yasaktır. Hema min jî re şekalka nigê xwe yê rastê û min berê xwe dayê min êrîş kirê ku ez li serî wî bidim. Min got me çima zimanê te ne yasax e çima ê me yasax e. Me qena jî qebheta me ye. Min got em Kurd in, Kurd için gurur diyorum. Min bi Tirkî got. Ê got tu zanî Tirkî biştexilî çima tu naştexilî? Min got ez zanim çato pato ye Tirkiya me, ez çi zanim encax bi zimanê dayîka xwe. Min got ji te re çi ye? Erê ha. Baş hadê gelek gelek spas, mala te ava, saeta te xweş. Tiştkî ku hûn bibêjin hûn ez ê bersifa we bidim keça me hûn. Malî ava gelek spas te her bersiv da. Emrê berketa Xelîl û Brehîm di emrê we keva hûn her hebin hêviya me ji Xwedê û Pêxember em hîn rojê xweş û geş bibînin. Merhaba ji te re. Merhaba ser çavê. Ser çavê te neyê çi navê te çi ye? Nurcan e. Nurcan. Xwişka Nurcan. Tu ji ku derê de tê, tu bi ku derê de diçê? Wala ji mal têm gozer binê meştelê. Binê ku? A binê meştele heye. Meştel çi ye? Ez nizanim bibore. Firingî ne, xiyar in, em tiştê we re me çandine. Te çandiye. Te kengî çand? Wala bay. Na wala me hek wan nebiye. Derketine? He. Derketine. Ev ciyê spî laylon li ser. He ê hindik e. Îja mezin dibin em hew kê ciyan firin hinkî. Dawî em dibin çem diçin. Ha û li wê derê hûn bizir diçênin paşê hûn dixin erdê de êdî. Erê dawî kê me têxin erdê. Baş e baş e. Ê wekî dî tu çi dikê, tu dema xwe çawa derbas dikê, tu bi çi re mijûlî tu nekevê ha êdî. Em tişkî nakin îşê heywan e. Îşê gund e wê heywan e. Îşê me zor e. Çi heywanê we hene? Ê bizin in, çêlek e. Pir hene ya? Baş. Tu çi dikê mesela tu didoşê heywan û şîrê wan çi dikê jê? Dikin penîr. Tenê penîr yan tiştê din çê dikin? Na wele hemû dikin penîr, nakin tişkê din. Pekî ew penîr ji bo xwarina xwe yan jî hûn difiroşin jî? Wele zêde be em difiroşin. Ka ji bo xwarinê tedî zêde be em ê bifiroşin. Ana tedî jî kes nakere. Mişterî pir lê ew nebî. Çima yani? Ne deme yan dema wê nehatiye yan? Wextê wan baş nehatiye. Tedî piyase venebîye. Ê kengî ye mesela dema vekirina piyaseya penîr? Mankî din ji dinya germ bibe, vê meha jî biqede. Yani serê havînê wa çêdibe herhalde. E, serê havînê. Ê tamam ka em bi hev re biçin bin te got ez ê biçim bin çi? Binê meştelê. Heh meştel em bi hev re biçin binê meştelê. Em bibînin ka çi şitlê te çawa hatine çi astê. Tamam bila bê. Tê aniha çi bike ji wan? Hinkî çîk di nav de ne ev mustiranik nas dikî? Nas nakim ez ê aniha bibînim. Tê wan tê aşêfê bike qey? Na aşêfê nakim min digot ez ê derman bikim. Ha ê tamam. Ka. Ha hîn pir biçûk in. Ez bigirim. Bes e. Ev çi ye niha? Evane bacane reş in, patlıcan. Ew jî bîber. Bîber. He, ev jî yanî domatês in hîn berneketine. Ji ber ku vana dereng zûka dirêj dibin em dereng diçînin. Dirê. Bi çi qasî şûnî piştî wanê din diçênin? Evane vayî hema hema mehek wan biye me çandine. Hefta yanî vana jî an hem do pêr çandine. Erê erê. Ew ê ew ê çi qas dem şûn de êdî ew ku bibe çê bibin şitlê wa çê bibin hûn ê biçênin? Ewê ma şitlê wan ma av qîsî rabin em ê biçîn. Çi qas dem lazim e ji bo misal du hefte sê hefte mehek çi qas? Mehek wan heye. He. Ê tamam anha te gozê îlacê lê bikim de te gubre bavêjê. Çi ye ew? Dermanê çîka ya ew deravê qul e. Ê ma mustira nikene ji wan dibin. Îca ew kê bizirê wê dibin ya. Erê. Ji bo nebin a. Erê. Ê tamam şike naxwe tu re jê de tu tu çê bike em jî em jî temaşe bikin ka çawa ye belkî rojekê lazim bibe ji me re. Merhaba ji te re. Merhaba serçava. Serçav ne ji navê te bixêr? Navê min Ferhat e. Ez lawê Cemîl û Hizna me. Bi xêr hatin serçava hatin. Ser û çavê te neyşe gelek spas Ferhat. Em dixwazin hinekî tu behsa xwe bike. Ferhat çi dike, bi çi re mijûl e, dema xwe bi çi re derbas dike? Wele ez li Stenbol dimînim. Lê car carna têm gund alîkarî diya xwe û bavê xwe dikim tenê li vir in. Ez ga li Stenbol dimînim ga têm gund. Li vir jî karê gunda dikin îşte. Ê tu çiqas dema xwe li Stenbolê û çiqas dema xwe li gund derbas dike gelo? Zêdetir li Stenbol dimînim îşte gava ez têm sê meha çar meha wan dimînim û dîsa diçim. Ê tu li Stenbolê çi karî dike? Min karê tekstîlê dikir. Min debara xwe were derbas dikir. Te got min dikir, tu anha nakê? Anha na. Anha ku tu dîsa vegerê tê bike yan tu tiştek din re mijûl î? Ya ez vegerim ez ê dîsa wî karî bikim. Erê. Ca ji malbata te niha te got ya dê û ya bo li vê derê ne, sêm alîkariya we wekî din ez bawer im malbat li wê derê ye. Yê din. E, birayê min û xwişkê min giş li Stenbol in. Ê hûn kengî çûn Stenbolê? Wele yek salî bûm em derketin ji vir. Em gerek gelekî geriyan. Li aliyê Edirne, Îstanbul, Balıkesir. Em pir geriyan, me pir me pir kişand, me pir dît. Hanî dibê nava merev televîzyon be û merev ji xwe re lê temaşe bike. Me pir tişt dîtin. Erê. Îca ev çend sal e ez bawer im ji xwe ev der ev gund di salên notî wan de 94 95an de hatiye valakirin û hinek hinek mal hatine şewitandin. Piştî wê bi çend sal şûn de hinek veger çêbûye. Yê we kengî hûn vegeriyan li vê derê? Ê me jî dayikan bavê min ew şeş salê wan vegeriyane. Yek salî bûm em ji wir derketine. Heta 20 salê xwe jî min gundê xwe baş nas nedikir, min Mêrdîn nedîtibû. Piştî 20 sal pêvtir ez hatime vir. Erê. Ferhat niha wek ciwanekî kurd te dî ji ber ku êdî têkiliyeke te bi gundê te bi axa te re jî çêbûye tu hinek dema salê jî li vê derê derbas dikê. Niha êdî têkilî jî te dî bi vê derê re çêbûye. Mesela tu difikirê ku dîsa bi tevamî li ser warê xwe, li ser axa xwe vegerê yan wisa çûyîn û hatin ji bo te xweştir e? Rast e wele difikirim ez li vir bimînim. Dihênê naxwazim vegerim Îstanbul. Em karekî difikirin em wî karê bînin em çê bikin em dixwazim li vir bimînim. Derfet hebe. Çi karek çawa difikirin gelo? Dibin belkî karê mirîşka meriv karibe ji xwe re bike. Ê baş e wek çiftlik miftik difikirin. Erê wek çiftlikê rast. Ê baş e Ferhat a bi xêr hêvîdarim ku karê we çê bibe û hûn jî li gund vegerin gund ji nû ve şên bibe û ciwan dîsa tije bibin û bi awayekî kêfxweşî jiyana xwe derbas bikin. Sabî spas dikim hatina em kêfxweş bûn. Temaşevanên hêja gera me ye li gundê Baxustanê li vê derê bi dawî bû. Bi hêviya ku we jî demeke xweş me re derbas kiribe, heya bernameyekî din bimîn. Xêr û xweşiyê de dem baş.